Zivistan hat û rewşa koçberên ku di kampan de dijîn gelekî xerab e. Ji ber barana bênavber çandirên koçberan ên li kampa Waşokanî veguheriye mîna golên biçûk ên avê. Koçberan banga destwerdaneke lezgîn kirin û daxwaza vegera bi ewle li cih û warê xwe kirin. Do ez çûm min tiştê mala xwe û zeyt firot da ku ez çadirekê bikirim. Em aştiyê ji bo tevahî cîhanê dixwazin. Em îro berî sibe dixwazin vegerin malên xwe. Ji xwe li halê me binerin. Em dixwazin vegerin malê xwe. Em rawestiyan ji vê rewşê. Ev şeş sal in em di nava zehmetiyan de dijîn. Em berê çilo bûn û niha em çilo ne. Em li malê xwe bûn û em bi rehetî dijîn. Hêviya me em serê salê vegerin warê xwe. Baran tê û em di nava ava baranê de neçar dimînin. Li konên me biner nema jiyan di hundirê wan de tê debarkirin. Rêxistin alîkariya me nake, çadirên me nayên guhertin, ev ne ti hal e. Em ji bilî vegera li malê xwe tiştekî din navên. Em di vê rewşê de jiyan dikin lê bi xwe em mirî ne. Hêviyeke min tenê heye ew jî ku serê salê em vegerin mala xwe û cih û warê xwe.